Bernameya ji bajarê Evînê xelekek nuh ji vê bernameyê digel hunermendekî xelkê bajarê Qamişlo, hunermendekî ku şopa kevneşopên kurdî û kulturê kurdî, şopa hunera resen girtiye, hunermendekî xwedan dengekî xweş, xwedan hêzekî pir xurt di warê şahiya û govendî û dîlanên kurdî de. Hunermendê mêvanê vê xelekê hunermend Mihemed Kakilo, xelkê bajarê Qamişloyî. Em û hûn em ê bi xêratina wî bikin û îro wê şevîrkek xweş înşala derbas bibe di vê şevîrka xweş em bihêvînin ku hûn kesê li dervê welat û yê li hundirê welat jî cihê şanaziyê ku em cihê kêfxweşiya we bin. Êvar baş mamoste. Ser serê min kak Îmad Xelef qubana çavê te be û ev ştexeliyê xweş te gotin. Spasî ji kenga dilê min ji bo Grupa Bûyer FM ser vî karê ku rabûyê û va hunermenda va mamosta tîne vê kenalê spasî ji kenga dilê min ji bo wa ez çavê wa maçî dikim û destê wa dihejînim. Wey ser sera û ser çavan hatin. Her wiha maestro Zinar xêratina te jî dikin ser sera û ser çavan jî tu hatî gelekî bi xêr. Ser çavê min. Gelekî spas. Temaşevan û guhdarên me, ji bo tevlîbûnê heger pirsên we hebin, heger daxwaziyên we hebin, hûn dikarin riya weşana zindîr, Bûyer Erebî, li vir diyar dibe, hûn dikarin daxwaziyên we hebin, hilbet wê mamoste înşallah karibe daxwaziyê we bi cî bîne. Û heger ji bo têkiliyê jî kesên ku li hundirê Qamişlo û gundewarê wê aniha li me guhdar dikin, 429 101 ev numera telefona me ya erdê. WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4. Hûn di riya komêntekê re, nameyekê re karin daxwaziyê xwe ji me re rê bikin û înşala em ê bi cî bînin. Destpêka xelekê di wilo mê xelekê geş bikin vê şevêrka han jî digel stranekê li cem mamoste Mihemed ka bê çi diyarî me bike. Kerem kin. Ser serê me. Ez çawa birevim gunem Ji warê eşqê derkevim law gunem Ez ê çawa birevim gunem Ji behra bêqam derkevim law gunem Ev e çend sal nexweş mam gunem Ê nizazê bi ku ve herim gunem gunem ez gunehim. Navê te cem sûnde gunem, tîpeya sîna rinde gunem, ê kevoka nava gunde gunem, evîna me bilinde gunem. Gunem ez gunehim Evîna me bilind e Gunem gunem ez gunehim. Bi derman û bi nivişta gunem Ê xwedî irfan û xişta ez gunem Ê bi derman û bi nivişta ez gunem Ê xwedî irfan û xişta ez gunem Ê cema Xwedê nehişta ez gunem Êşa li nav û pişte gunem. Gunehem ez gunehim Êşa min nav û pişte Gunehem gunehem ez gunehem. Dengê we li dinê be û destê we sax bin. Çavê te maçî dikim kak Îmad Xelef qubana çavê te be destê te de jînin. Sax be mamoste welleh em zanin dinya Remezanê jî ji xwe em rojî ne jî. Belê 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 welleh bi rojî ne. Lê îca em çawa bikin bi rastî derfet tune bû sal 12 meh şahiyê we hene û govendin û kar yanî. Gerek berî niha ez hatiba maya û min we'd perda lê mecala me Belê rast e dîsa hiç tişt nabe. Wellahî gazna me ji bo yanî cemawerê we ne hêviya me ji bo ev yanî em dixwazin hezkiriyê we ji Belê wela cemawerê me û hevalê me û dost û xwediya gişa dixwest ez bên vê dekê lê mecala min teng bû. Belê rast e. Ji xwe îca dest pê kirin name wek li hiyê tên û silav in tev de. Em ê hinekî komênta ji bixwînin. Destê gişa dihejînim û çavê wan maçî dikim. Yek bi yek ema selefen jî. Huseyîn Tirkî ji Hesekê silav ji bo te, Besam Welîka, Ferîd Hisko, Mueyed Şwêş, Ser sera, ser çawa. Ebdilxenî Mexzen Menal, Diyana, Dilgeş, silav ji bo we tev da. Ez ê hêdî hêdî nameyên we gişa bixwînim înşallah li gorî îmkanê. Dixwazim bêhtir bi rastî şevêrka xwe bi straniyê biqedîn. Yanî ev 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 saeta han ku em Xwedê te navê wilo hevalê min dostê min got ez bê qeyz nema dirim diftirim jî ez ê li vir bimînim. Her bijî her bijî ji te re mamoste. Besam dîsa re silav ji te re jî Mexzen Menal bê tehiyatê Îdaet Bûyer Cemîl Kewadir we mamoste Muhammed Berî Serçava. Îmad bavê Ehmed Ciwan Hadî silav û rêz ji bo te jî Ciwan. Ji Elmanya. Berê silava. Layê xaltîka min Newroz. Silav ji te re jî dê silav û rêz gelî hunermendên Rojava tehiyatî û eşwaqî wey Serçava Ciwan. Amal û hêdî hêdî ez nameyên we dixwînim guhdarên delal Qehreman dibêje Subhanallah sot Adil Hiznî ji xwe silav ji bo te jî Adil Hiznî mamostê me bû ya xî dibistanek ji me re bû Hedef El Ala. Sed rehma Xwedê lê be û li hemû hunermendên ku çûn ser dilovaniya xwe jî. Hiya Misto silav ji bo te jî ji xwe kekê Ebdilxenî dîsa jî silava dişîne. Dilêr Qamişlo dibê Ehle Xalo Ebû Rodî silav ji bo we tev da jî. Çava Dilêro. Kekê Husên jî silav ji bo te jî, Ciwan Cuma jî silav ji bo te. Arîno tu telefon bi me re hene? Baş e. Guhdarên delal em ê vê şevêrkê bi rastî naxwazim derfetê bidim pirsa û yanî ji bo ku em pirsa û dergehê pirsa tev dibigirin me raporek li ser jiyana hunermend Mihemed Kakilo çêkirî em ê lê guhdar bikin ji bo em dema pirsa bikin û em ê gişî bi strana biqedînin. Hevalê me nîn ser kontrolê kedek pir baş bi rastî silav ji bo Avan Cima û Arîno Palo jî zi keda wan jî ji bîr nakim destê wan sax be. Ev rapora ku hazir kirine em ê lê temaşe bikin û lê guhdar bikin û em vedigerin. Sedhezar gul ronî nakin Ew tarîka di zindana Ew tarîka di zindana. Ez Mihemedê Kakulo me layê Fewziyê Kakulo me bavê min jî dengbêj bû û birê min hunermend e Îmadê Kakulo anha li bajarê Elmanyayê. Ez ji eşîra Boblana me ez ji Gurik im. Mamostê Nemir Usê Çelebî û Hiznî bavê Adil hunermendê Nemir ê pir bilind Adilê Hiznî dibistanek ji min re ne. Ev ji hindê li ser lêva Ji bo we bînim şîrê şêra. Ez ji bajarê Qamişlo min ji xwe. Ez nikarim ji Qamişlo bilebitim. Wek masiyê ku tu ji avê derxê ez wilo me. Adilê Hiznî dibistanek ji min re. Bêriya te dikim Ez bêriya te dikim. Sala 2005 min dest bi fen kir ez derketim daweta kêf û şahiyê Qamişlo. Kasetê min dora şeş heban e û klîp anha ez haziriya klîpa Felîtê Quto Mamê Elî şerê Tirkî dikim. Klîpê min gelek in yek jê Xeftano yê. Xeftan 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 olo malê min malê min xeftano xincerxan olo derdo bê dermano. Gelek stran hene. Ma çi dawetan kim dirênê dê klîp jê derdikeve û grûpê wênegira Ji me dikin klîp dadixin sefha me nî Facebookê ew a YouTubeê. Here xweyin here, here zalim here, tê poşman bibê, tê li dilê vegere. Anha li Qamişlo me ez kar û şahiyê Qamişlo dikim ê Kurdî dawetê Qamişlo ez lê dixim. Ez nikarim ji Qamişlo bilebitim. Wek masiyê got tu ji avê derxe. Berî niha min got me anî ser ziman. Zaxoka Badînan. Were perrê govendê û dîlanê bihejînan. Were perrê dîlanê govendê bihejînan. Ez kuştim mejna zirav şêrînê ji mala şêrîna. Ez kuştim mejna zirav şêrînê ji mala şêrîna. Ez kuştim axîna. Dengên kêm çi? Geriyam li Parîs û li Berlîn û li Viyênne. Geriyam li Parîs û li Berlîn û li Viyênne. Kesek weke lînokê li darê dinyayê nîne. Kesek weke te lîna li darê dinyayê nîne. Ez kuştim mejna zirav şêrînê ji mala şêrîna. Ez kuştim mejna zirav şêrînê ji mala şêrîna. Ez kuştim ax lîna, ez kuştim ax lîna. Careke din êvara we bi xêr be guhdar û temaşevanên Bûyer FM li ser pêla 103.5 bernameya ji bajarê Evînê ye û hunermendê mêvan xelkê bajarê Qamişlo. Bi rastî ne mêvan e xwe danê stûdyoyê ew jî yanî birakî delal hunermendekî ezîz e. Qubana çavê te me ev zimanê te yê xweş çavê te. Sabe mamoste Mihemed. Em kêfxweş in bi rastî lo ev şevêrka han û lo yanî çiqas heval ku lo nêzîkî mirov be bi şevêrke ku lo xweş û geş derbas dibe. Guhdarên delal daxwaziyên we hebin rê bikin yanî tera hunermendê me yanî em wek dibêjin bêtirs e Turkî wî tije ye. Belê belê belê. Em dixwazin mewala ez dixwazim hûn mewala ji mamoste bixwazin. Ji xwe ji bo vê yekê nizanim dest pê dibin silav hebûn jî û bihurîn jî silavê min ji bo çi kesê ku name rê kirin û ez negiham wa Ji ber yanî nameyan wan gelek bûn, Ebû Teyim silav ji te re jî, Ciwan Cuma, Husên Turkî, Mexzen Menal, dubare Hiya Misto, Diyana Celeb, Hac Elî nizanim silav ji bo te jî û ew strana Heyva Çarda dixwaze înşallah ez jî li cem xwe datînim daxwaziyên wan înşallah me bi cî bînin. Silav ji bo te Ebdulmecîd herwiha Emel, Şivan Zilfo, Wail Doko, Elî Elî, Îmad û Ferîd û Mexzen, Menal, Îmad Yûsif. Silav ji bo we tev da Ciwan Hadî dibêje Ela Rasî ya Şebab ser çava Îmad Yûsif êvara te jî bi xêr bike kê delal. Xalib Derwêş silav û rêz ji bo te jî Şelan Îbrahîm. Dijwar Dijwar ser çava kekê Dijwar silav û rêz ji bo te jî. Em hêdî hêdî daxwaziyên we jî mê pêk bînin ji xwe. Nizanim ka mamoste ew ê çi hazir bikiribe û diyarî guhdar û hizkiriyên xwe bike. Min e bê çi dixwaze hûn diyarî wan bikin. Belê baş e. Aha. Hûn dikarin berî wê mewalekê jî karibin bêjin yan û fewren derbasî wê jî bibin û ser reheta xwe. Derwêşê Evdî. Belê bêguman ji xwe Derwêşê Evdî jî ez jî hez dikim bi rastî. Em diyariyê we tev da dikin guhdarên delal. Allah, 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 Allah. zehfî giran îsal ji te navê way. Êde bila kerîkî miya bibo şekî dema biro pozeke hespanê way. Û konekî reşî erebî ser 24 stûnavê û mîkutikî ji darê dar bi navê way. Min sûn xwarî ez ê vî konî vegirim li kewpezê mila qontara çiyayê Evdilezîza şewitiye ra serî wêran şarê way û berê vî konî bidmesiye ti cara berê wî nehatime tavê. Û piştî kinik derwêşê Ebdî kekî Fatma û mehra mêran mehera bir dike stavê heylo lo heylo lo heylo lo heylo derwêşo lo. Edûlê digololo derwêşo min ê dihay ji rebê xwe bixwesta. Ê de bila payîzxêr welatê me biketa û giya çi bûbana çar tilya çar bihista û selefa kinik derwêşê Ebdî Kekî Fatma û di dev derîkê mi pepûkê mi rebenê mi edûlê li rawista ê de bila tasika va cemidî ji min bixwesta peya be mêvan û. Deminê ji kêfa ji eşqa re hiştiba tasekî avê û bela xilxalê nigê me bi qetiya bazinî destê min bişkesta wax. Wezê biket ma ben xan be nedîrê û minê şîrê xan be nedîrê pêde bidota û minê destê xwe li binê bêrîka xwe bixista. Kulmek şekirî xul û xavî li navê bixista û bi vê tilîka serî zeytûnî ku stîlka almez jêr li hev bixista û bida dest kinik derwêşê Evdî Kekî Fatma û bera ji min re bikira kem berbesta îca Edûlê digo loma ji min nekin loma ji min nekin loma ji min nekin. Ez nekî kî me bavo bi xwe dêz min milî me ye Wez dosta kinik derwêşê Ebdî wî peyakê şerqî me. Zor zor. Wey deng li dinê bê destê we sax bin Edûlê Edûlê bi rastî cudabûnek Edûlê heye destê we sax bin we wek dibêjin we mafê gihandê dê destê we sax bin. Name gelek hebûn bihurîn. Kesên ku dibêjin name bi rastî hingî gelek bûn, hin dibihurin. Ez lêborînê ji wan dixwazim. Kesên li ser weşana zindî name rê kirin. Qehreman digot şebeh di navbera di navbera mamoste Mihemed û mamosta Îma de yî silav ji bo te. Bêguman cê şanaziyê yî ji min re jî ez kêfxweş im ji bo vê yekê jî. Ser serê me. Meryem ser WhatsApp stran ji bo te jî here xayîn dixwaze. Ser çava înşallah ser çava xwişka delal li vir. Alan Biro silav ji te çîn mamosta ji Hollanda ji bo mamosta Mihemed û Ramadan Kerîm û Xiniyê Bilbilê Dilşad le Mihemed û Kamîran Xelo û lekum cezîl şukur serçava kekê Alan Ferîd silav ji bo te jî Ferîd دبي تحياتي لك ولضيفك استاذ محمد بهدي سلامي للفنان محمد معك فريد كاكلو سرسرا وسرچاوا سلاف سرسرا سرچاوا دي. Kesekî danî silav me jî silavayî vegerand. Yusuf Hesen silav bo te rêz. Mamosta Îmad bo mêvanê te mesal xêr li cemî û Ehlam Xaletî Ebû Diyar û li Melik Zinar Yûsif Serçava silavê xwe ji we re dişînin. Serçava ser serê min. Çi kesên me dişopînin em bêjin silavê me ji we re hene. Heger ez nikaribim nameyan tev da bixwînim bi rastî em dixwazin bêhtir strana ji mamosta bibihîzim. Û heger daxwaziyên we hebin rêkin ji me re em ê hêdî hêdî daxwaziyên we bi cî bînin. Alan Mûsa jî dixwaze tevlî me bibe di riya WhatsApp rê kekê delal dikaribe nameyekê rê bike wê çêtir be. Mexzen Menal Qehreman Zibêr û Rûken Sedûn her wiha Hiya Misto Celeb nizanim navî paşnavî Hac Elî yê Semîr Kazim silav û rêj bo te ji Semîrê delal ji vir hetanî bi başûr. Rêber bavê Homend. Belê rast e. Ji bo wî û birayên wî tev da jî Rêber Cuma silav ji bo wî te. Me ji xwe daxwaziya Mewala Çiyako jî hatibû kirin û her wiha sond û peyman. Mewala Çiyako înşallah her bijî ser sera serçava Wail Doko, Semîr Kazim, Huseyîn Turkî, Hiznî Bîco silav ji bo wî te jî kekê delal Mewala Cîran Cîran. Înşallah hetanî ku mamoste li vir be em ê daxwaziya jê bixwazin. Sertîp Cizîrî Axa silav ji bo te jî kekê delal Wael Doko. Ciwan here xayîn dixwazin Xwedê yanî bêhtirî wî xwe here xayîn hatî xwestin hetanî ana û çiya ko ne hey wê mamoste tiştin hazir kirine jî û tiştê ku bê gotin jî înşallah wê bi dilê we bijî. Lê berî ku em dest pê bikin telefona xwe jî em bigirin li ser nomera me ya erdê 429 101. Elo êvar baş. Elo êvar baş. Ser sera û ser çava. Çawa yî mamoste Îmad? Gelekî bi xêr Ferîdê delal. Rewşa we çawa ye? Em spas dikin sabi. Kerem bik mamoste Mihemed li te guhdar dike. Ez ê silav gel mamoste bikim. Gelekî bi Mamoste xêr. çawa yî? Ser çava hela Ferîd. Qubana Ferîd çavê te Ferîd be. Ferîd. Belê. Ferîd Kakilo. Ser serê me. Me cinsî dayî te yaxî. Berê îqame bû berê îqame bû ana wa me cinsî jî da te. Erê birê me ez û mamoste Îmadî ve diştexilin. Wey sabi Ela gelekî Ferîdê spas. me Ela Ferîdê me hebîbê. Ev kêfa min gelkî ji wir tê ji ber wilo yanî min jî navê xwe navê we li xwe kiriye. Ser çava ser serê me. Daxwaziya min ji te mewalkê aha deyar deyar. Belê. Înşallah înşallah. Û silavê min ji bo te û ji bo guhdara te va. Ser serê me qubana çavê te me Ela Ferîdo Ela Ferîdo Ela. Gelekî bi xêr ser çava. Mamosta em çi diyarî guhdara bikin ji xwe? Ez nema zan bê ez ku pê kevim. Çiya ku hatî xwestin û here xayîn jî û berî wê jî ji xwe heyva çarda bûn. Îca em ji kîjanê ji wa dest pê bikin? Em ê ji heyva çarda dibin. Belê ya hît. Dîsa jî silavê xwe ji bo wan tev da dişînim guhdarên delal Nûşîn Betal dibêje el mamosta el silav ji bo te jî gelek delal Ferîd Hiso silav ji bo te jî bidî mewal mala ha ha mala jî me li cem xwe deynin ha Mala jî çêbû. Înşallah wext mîn înşallah Macd Osman Huseyîn Turkî her wiha kekê xwişka Firyal Şêx jî silav ji bo te jî Elî Elî Silav ji bo we tev da kekê Alan dixwazim me re biaxive em ê strana xwe guhdar bikin û em hewl didin ka em em telefona wî vekin derfet hebe em baş e. Birayê Alan bi kurtasî kerem bik. Merheba ji we re. Ser sera û ser çava kerem bik. Êvara we bi xêr û êvara mêvanê te Mihemed Kakilo bi xêr. Gelkî bi xêr ser çava ser serê me Elala. Bin rêz û silavê me ji wan tevar heye. Ez Alan ji Amûdê em li ser Swêdê rûniştîme min ha û ez guhdariya we dikim. Wey ser çava. Hela Alan hela ser çavê min. Ji bo xelkê menî Amûdê û caliya Kurda li Swêdê jî tev da ser çava. Qurbana we be çend cara ez gelek cara guhdariya we dikim zane jî ser kar min ez guhdara we dikim. Ser. Misalek me pirsek min cem got heye ez dixwazim va ez zaten vê mewzuî dikim ez dixwazim vê sitêlê xwe bike vê neqlekê ji xwe xwe bike da bira îmadên û van tişta carê wilo yanî qewî ji van tişta re digînî yanî. Belê kerem bibêj. Gelek hunermendên me henin em nav nav nakin carê li wan guhdar dikim ser YouTubeê. Belê. Te dît çi çila dibêjin ew dixwazin Qurana yanî Qura esas dikin zê ştexaliyê jî bes ê Ewropa dibêjin. Divê bîlê yek her cewê wê sureta sêr bikirê wê xwe wê xwe bite elê sasê nova yanî cîhaz kî ew pişta xwe dî tu yek wê tê cew wî. Birayê delal eger tiştek hebe tu bixwazî daxwazîk te hebe ji mamoste Mihemed tu bixwazî bibêje eger ewa dibe mijarek din qurban ji ber ku yanî telefonên din jî bi mer tê girêdan kekê Alan. Tu karibi bi kurtasî bêje. Silavê min gelekî silavê min gelekî li Ustaz Muhammed Heyma Musê me û Ser serê malan. Xwezî dîsa yarê ji ba hev bana ku Ser çava. Ser sera û ser çava kek Amed. Ser çava bimîn di xweşiyê de li me guhdar bin. Ser çava ala alan. Telefonik dijî erdî bi mer tê girêdan. Xuya îro mamoste min nasirê. Elo êvar baş ji Kurdistana Başûr telefon bi me re yê. Elo êvar baş kerem bikin. Gelekî bi xêr ser sera û. Ser sera û ser çava birayê delal. Kekê delal welleh komên diçin yanî dilê xwe ji min negirin bi rastî avayî ez her li we vedigerim diçin. Giberê ser çava daxwaziya te silavê te ji mamosta Mihemed e. Kerem bike. Ser çava hela xalî ser serê min hela hebîbî tu çawa yî tu baş î? Ser ser serê Merhebên. Ser çavê me ser serê me qubana çavê te bim hela xalî ser serê me. Gelekî spas. Sax be xalî. Dengê hunermendê me belav dike li vê dinyayê li seranserê cihanê. Wey tu sax be. Ev karê me yî wacibê me yî. Ji derfetê jî bidim camêrên. Belê rast e. Xebera te yî. Strana heyva li 14 û ji reha Heyva li 14. Ser çava xalî. Ser çava. Ev ji bo te û ji bo Zinar. Silavê min Zinar jî. Serê min, ser serê min. Hela xalî. Ser çava kekê delal. Gelekî bi xêr. Gelekî bi xêr. Hebîbî hela Em ê rasta rast herin heyva li çardan bibihîzin. Ji ber gelek daxwazî ser wê tê. Belê kerem kin. Heyva li çardan. Hîva li çarda tim tuwî Ruhnî didê nîvê dila Hîva li çarda tim tuwî Ruhnî didê nîvê dila Eşqa te aya pê nexweş Derman tuwî him jî bela Eşqa te aya pê nexweş Derman tuwî him jî bela. Govendgerî paşî te girt, tarî li min bû rojhila. Govendgerî pêşî te girt, tarî li min bû rojhila. Talan te kir dilbir ji min, bûye sitî ez bû mela. Talan te kir dilbir ji min, tu bûye sitî ez bû mela. Naçim hecê qublam tuwî çi bikim bi wan sewm û sela. Narim hecê qublam tuwî çi bikim bi wan sewm û sela. Ez bûm wekî selaniyê ket mezhebê olê fila. Ez bîm wekî selaniyê çû mezhebê olê fila. Heyva li çarda tim tuwî ruhnî didê nîvê dila. Heyva li çarda tim tuwî ruhnî didê nîvê dila. Eşqa te aya pê nexweş derman tuwî him jî bela. Eşqa te ayê pê nexweş derman tuwî him jî bela. Wey. Wey dengê we li dinê bê, destê we sax bin. Derman wî bes wela û nebele. Destê we sax bin, dengê we li dinê bê. Belê. Telefonek dî jî bi me re hatî girêdan. Em çi bikin? Hey em dixwazin ku strana bibîzin, telefon jî tên. Em wan mecbûr in wan bikin. Êvara te bixêr. Dixwazim namê we xelas bikim. Berê wela na xelas na min diçin. Êvar baş. Êvar baş. Ser sera û ser çav. Hûn çawa ne, çi halê we ye? Gelekî spas. Li wela îzaa bûyer FM. Belê kerem bik. Hûn gelkî xurt in. Sax be kerem Gelkî qewîn in. Navê te bi xêr? Brahîm Brahîm te re ye. Ser çava Brahîm gelekî bi xêr Brahîm Brahîm tu ji kul me digere? Ji Qamişlê im Brahîmê Haco. Ser çava ji kuja taxê Ser ye? serê Brahîm Haco. Ser serê min çawa yî Mihemed? Ya hela hela birê me çawa yî tu baş î? Wey tu sax be exbarek elûmek. Qubana te bim ser serê min elhemdulillah bi Xwedê el cem şebaba min li bûyor FM im ez gelkî kêfxweş im. Wey tu sax be. Xelas madam tu li cem wa yî tu gelkî mirtah î. Û camêrê wek te nanê hezir a me re şexin ez gelkî mebsût im. Kêfxweş im. Ema silav ji te re û ji tenişta te re Ebû Daûr Belê. û silav ji hemû kare. Wey ser çava Ser serê me. gelekî. Wey tu sax bi Rebbî Xwedê bi we re be. Wey tu sax. Stranekî hema wilo Xelas ser çava. Hema Mihemed ka kulo çi bi serê xweş e. Bijî ji te re a te. Çavê me qubana vî zimanê xweş bin Brahîm Haco. Ser çava ser çava. Hebîbî. Gelekî spas ji bo çi kesên name rê dikin ez bilez ez dixwazim bigihêm wan ji bo ku neçin dijwar dixwest xeftano ji xwe me xeftano jî înşallah gi derfet hebe em ê bêjin Rêber Cuma silav ji bo te jî her wiha mano bavê maya ji xwe Ciwan Cuma jî daxwaziya ya ko dikir ez bawer im silav ji bo te Mexzen Melal dîsa jî silavê xwe dişîne Arîno heger telefonê Arîno kontrol heger telefonê bigire. Wail Doko silav ji bo te jî Îmada Ebû Ehmed her wiha Huseyîn Turkî bi rastî ev ê ku heger hûn smaîlata kêm bikin ji bo ku bikaribil ez nameyan bixwînim ji ber hind nameyan rê dikin û nameyan wan diçin silav ji bo we yek bi yek Mizgîn Se'dî dibêje dengê te li dinê bê mamoste Mihemed hûn her hebên wellahî mêvanê me bi rojî ye. Yanî ji xwe em naxwazin ku îca îzn jî ji me re hat gotî derfet bi we re heye hetanî yanî demekê em nizanin ka em wî li vir bifitirînin em çawa bikin. Mamoste jî yanî ke bi rastî kedek pir baş girt westiyayê û dinya rojî hûn zanin bê çawa yî te'be lê xwest ku vexwendina me bi cî bîne û em jî kêfxweş in ji bo mamoste Mihemed hatine li hundirê stûdyoyê de ye û kêfxweşiya milet maşallah min e telefon nasekinin û whatsapp tên û name ne. Em telefona xwe bigirin. Elo êvar baş. Merheba. Merheba serçava. Mamoste Îma tu çawa yî? Gelekî spas rihê me. Ez Elî me. Elî serçava gelekî bi xêr ser sera û serçava Elî. Merheba hûn çawa nî çi halê we ye? Welle spas tu sax be. Silavê min ji Bûro Dîr û Zinar re. Serçava Elî qubana te bim ya hela. Ê bi Xwedê îro wilo em gelkî kêfxweş bûn hûn derketin û fenanê wek we wilo dej bajarê xwe neqeriyan. Ser çava ser serê min Elî qubana çavê te bim vî zimanê xweş. Walla wilo me got mê dengê we bikin em kêfxweş bûn gelkî. Ti her bijî. Ser serê me Ela Ela Elî. Ser serê me. Daxwazîk te tune yî xelas stranekê cem mamoste mê diyarî we bikin. Strankê ma ji bo min zoxtir tune yî Bijî ji te re. Ser çava. Ela Elûş Ela Elî. Gelekî bi xêr birayê delal. Ser çava. Em Şêrîn jî dixwaze di riya we sebr wela em dixwazin strana diyarî we bikin û daxwazî gelek tên. Elo êvar baş. Heger tu karibi dengê televîzyonê yan telefona xwe kêm bikî ji bo karibi dengê te bîzin. Temam, êvar baş. Ser sera û ser çava. Em karin tevlî we bibin? Kerem bik, mamoste li te guhdar dike. Bavê Rodî êvar baş. Ser çava, gelkî bi xêr ser serê min ya hela. Oy, çawa yî bin emî? Baş im, sax be, Xwedê ji te razî be. Ela Elî. Belê. Oy, sax be. Heyo, daxwaza me mewala zalimên Çimir be. Belê. Ser çava. Tiştekî din ki. Ez Xalid im. Belkî te ez nas nekiribim bavê Rodî. Kerem bik navê xwe bêj ser telefonê nayê xuyakirin. Xalid ez Xalid Hemo ez birayê Îsa me. Ser çava birayê delal. Ser çava Xalid ser serê me. Xalid Hemko? Hemo. Hemo Hemo birayê Îsa û Îsmaîl. Ser çava birayê delal. Ser çava silav rê ji bo te jî û daxwaziya te jî. Ê gundik in ser serê min ser çava. Gelekî bi xêr. Gelekî bi xêr ser çava birayê delal. Telefonik erdê ji bi mertê girêdan heyê Xwedê îro mamoste xuyayî Nasirê. Êvar baş. Êvar baş. Gelekî bi xêr. Na na me bistirê çima em nastirê. Kerem bik sax bê çawa ni baş in? Baş in. Telefona me ji tir bes piyê kerem bik. Mamoste Mihemed çawa yî? Baş im sax be çawa yî tu baş e? Baş im spas. Yasmîn Borê. Gelekî bi xêr Yasmîn ji Tirbespiyê. Ser çava xwişka Yasmîn. Daxwaziya destpêkê bi xêrhatinê dest dikim ser îzaha bûyer. Çava. Û strana here xayîn. Allah. Çava. Em vê stranê dixwazin. Serê min. Vê stranê diyarî Qehreman Hesen û Hêvî Mihemed û Firyal Şêx hemî guhdarê we hevalê malbatan ji kesê we guhdar dikin. Her bijî her bijî. Bijî xwişka Yasmîn. Ser çava silav û rêj bû te mamoste bi xwedê me cî di berê xwe bidin stranê em nikarim yanî em derfetê bidin telefonan jî bi rastî dixwazin tiştekî bin nema zanim hema here xayîn em bêjin û heger tu bixwaze çiyako yan tiştekî wilo tiştekî tê niha bêje. Ka ka çiyako. Me herin çiyako bêjin kerem kin. Ji bo yê li yên ku li ser weşana zindî ji me dişopînin hinekî komêntê xwe deynin çêtir e hûn Îsmaîla te rê dikin nameyên hevalên we diçin. Bi rastî gelek name jî hene ez dixwazim ku em strana bibihîzim bêhtir derfetê bidim strana ez ê hewl bidim ez ê soz bidim ku ez karibim nameyên we tev da bixwîn. Lê em strana bibihîzin piştre bidirin navberekê jî. Çiya hemû çiya ne. Lê çiyayê bê kurd û kurdê bê çiya wek masiyê bê avê û ava bê masiyê û ji destpêka berbanga bîranîna dîrokê de kurd û çiya hogirî hevdu bûne. Gelo kurd ji bêdengî û bilindbûna çiyê çêbûne? Û yan çiya ji êş û kul û derdên Kurda bilind bûne? Heger şev keleha mêra ye, ji xwe çiya jî landik û dergûşa şêra ye. Û di şevin tarî û teng de ji çiyê pê ve tu dost nîne. Çiya ku bê gundo. Çima her dem li te mij û ewre. Tu ji penge berfa sala bor spiya lawo serî gewre Çima îro ji bo jar û perîşana Tu bey dikî basko kirî li ber serma zivistana Dibe çare lawo dibe dewre. Çima ti dergehê ewaş kevta bi gulokê berfê digirê? Ma ne şerm e? Di hembêza gernasiyê evînî ka dila vemrê. Bê gundo çiya go. Bê dengo çiya go. Çiya ko bê soz o. Xelk dil ketin heyva li bin zilfa siya Law hin dil ketin zêr û zever kuro keriyê miya Em bi tenê sede sala mane rêwî li ser riya Em bi tenê raketine li ber ava wakaniya Em bi tenê sede sala dilketine mirina li ser pozê çiya Ê carkê tenê wek mêrxasa û rabe berfê hilî ji ser piya. Bê gundoy çiyago Bê dengoy çiyago Bê sozoy çiyago Zor zor spas. Wey deng li dinê bê destê we sabin. Rastî wilo Mirov dibe dunyak yanî dun çiya û çiyayê bê kurd wilo yanî hebûna kurd û çiya tiştekî yanî bi hev girêdayî ye. Mumeyez. Belê rast e yanî destê we sax bin ser vê mewalê jî ji xwe yaho Nemir Adilê Hiznî bû ji gotinê Ferhadê Eçmo. Mamosteyê Nemir Ferhadê Eçmo awaz ê Mamoste Adil Hiznî. Belê rehma Xwedê li her dua bijî. Wilo mirov dû vê stranê wilo keser nadikişîne tiştekî dîroka kurdayetiyê tê de heye jî yanî bi rastî. Kesên ku name rê kirin ez spasiya we dikim û lêborînê ji we dixwazim gelekî jî yanî name çûn silav ji bo we jî. Çiya ku ji xwe hat gotin kekê delal hin name hebûn berî û ku dest pê bikin. Hêvî Mihemed Mizgîn Ebû Ronî ji xwe li vir Mexzen Menal Fehed Elî Îmad Yûsif Hafiz El Heskê ji wan silav ji boy te Doktor Ciwan Hemê jî silav ji boy te jî Hiya Misto ji xwe ew jî ji Eynî Eşîrê jî ji xwe Qeyser Ebû Re'ed silav ji boy te jî Qeyser Navê te nayê mir xwendin kekê delal paş navê te Hac Elî silav ji boy te. Her wiha Hiyamo û Welat silav ji bo te Rûken Se'dûn Minewro ehle Da'ûr ya nûr el eyn we nabd el qelb Allah yixelî li yak silav ji bo te jî ji xwe Qehreman û Şiyar û Hemûdê Mem û Elo silav ji bo te jî Rêber Cum'a Nûrî Mexzen Melal ez dixwazim Emîr Ebûdî silav ji bo we tev da yên ku hunermend Seyfeddîn Bozo tehiyatî lil fenan Mihemed Kakilo. Hebîbî heyakallah bû ciwan. Bavê Rodî û Fenan Îmad Xelef û Maestro Zinar silav ji boy te jî hunermendê me ji vir hetanî bi Hesekê Bilind Omer ez Nûrî Ebû Şêrmend ji wan silav ji boy te Sîpan li Kurdî tehiye min li Grûp Teswîr Şêxo Ehmed û Ehmed Alcî û Ebû Dirgam li Eyûn Mihemed Kakilo li Fenan Îmad Xelef silav ji boy te jî Sîpan li Ser serê min qubana çavê we bim Alcî û grûpa we. Telefonek jî merhatî girê dan. Hevalê me nî ser kontrolê îro nereyihîn îro bi rastî. Kam telefona xwe jî bigirin êvara bi xêr be. Mamoste tu çawa yî? Gelekî bi xêr ser çava. Em dixwest mamoste Mihemed re biştexilin. Kerem bike navê xwe bi diyar. Ferhadê Temo. Ferhadê Temo ser çava. Ser çava. Bavê Rodî tehiyatî. Ser serê min Ferhad qubana. Çavê te bixwim. Çavê te bim ser serê min. Ela Ferhadê Temo. Go tu çi bêjî xweş e. Ser serê min Ferhad. Tu çi bêjî ji xwe tu mewala me zani. Mala te zanim, ez strana te zanim. A to keçika te yî biçûk, kundirê mîranî. Em ê vê jî ca xwe deyne. Ehla sehla. Allah yerhem walidêk, Hebîbî Ferhad. Ser çava, ser sera, ser çava. Guhdarên delal, wallah ez dixwazim bêtir derfetê bidim strana mamoste hîn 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 me pirsik şevdû nekirî, hîn me negotî hûn çawa ne. Silav ji bo te Yusuf dibêje her bijî deng li dinê bê Berzanî bavê Mesûd silavê xwe dişîne dê mesel xêr li elkum li dîfkum li kerîm û raî Îmad Kakulo ew xwe ev hunermend Mihemed Kakuloy wek hev ji xwe birayê hev in Xiniyet bi xiniyê min û bitkûn mumtazê dibêje ez rojane te çopînim ser Facebookê silav ji bo te jî kekê delal û ji bo kadrê bûyer jî dişîne gelekî spas Ebû Îsa el Ermenî Dibêjim Newir Ehla Sot Selamî Ilkon Ebû Îsa El Ermenî şopînerekî me ji xelkê Başûrê Kurdistanê rojane me dişopîne ji pêkhateyên me nî Ermen e û way dengê we jî gelekî ecibandî gelekî spas. Yes'ed Mesakun Ebid Osman Sebahiyê ji ji gundê Sebahiyê tevlî me dibe tehiye teqdîr ji bo xuyayê niza Ebdella Osman e navî na wan hevdu nas dikin ser çava silavê xwe ji taybet ji bo te dişîne. مساء الخير ماموستا عماد كيفك gelekî spas ji bo te jî tehiyê xasa li fenan Mihemed Kakilo û Maestro Zinar Sîpan Omerî silav ji bo te jî dibêje eb'at likum min el eskeriyê silav ji bo Xêr û selamet tu vegere cem ca xwe bavê xwe Sîpanê me. İnşallah İnşallah bi xêr û selamet Smaîl Simo cîranê te kurê bavê Smaîl ji xwe rojbaş xalo Îmad û tehiyê lil xalî Mihemed Kakilo min erd Elmanya bitlib mewal Edûlê ji xwe hat gotin îde fî mecal telefonek dî ji mertê girêdan Arîno. Baş e. Ez dikarim hema derfetê bidim van nameyan Silav Hecî Îbrahîm Haco ji bo Mihemedê Kakulo, Bavê Rodî û Zinar Ebû Daûr. Silav ji bo te Hecî Îbrahîmê Haco. Çi kesên me dişopînin ez silavê xwe ji wer dişînim hinekî ez WhatsApp hinekî telîfonê erdî yanî dilê xwe negirin em dixwazim bêhtir strana diyarî we bikim yanî ev program bi rastî ji bo we yî yanî hunermend bi rojî û hatî di xizmeta we de be ji bo strana ji we re bêje em hêvîn hinekî we jî dilê xwe negirin bine bê mamoste çi ji me re hazir kiriye em ê wê stranê diyarî we tev da bikin. Xwezî. Baş derkevin. Wekî dema dewrê berê civana bana. Xwezî dîsa gez û yarê li maye bimana. Ê wekî dema dewrê berê civana bana. Ê belam zikî û têr û yekî birçî û bimana. Ê Turke Parisê bila li her du milê min bana, milê min bana. Xwezî yarê ez kerr û lal û bi ziman bama. Ê Qamişlok ez girtî kêwê hepsa reş bama. Ê xwezî yarê ez kerr û lal û bi ziman bama. Û li Çirkînê ez girtî kêwê hepsa nû bama. Ê çol û çiya û sal û meha firar bi mama. Ê ne nexweşê her du çavê enî reş bama. Çavê li reş bama. Stêra sibê li me derdiket, şewqa te didayê. Ê her roj ser min de dirijim, şewq ji dernayê. Ez û stêrke me bidibînin, pêjna te nayê. Ê nûr û şewqa ji te dirijê, davê dinyayê, davê dinyayê. Şêx el Ceber di gora xwe de dixwîne ji boy te. Di tekê de şêxî bibin ez im şêxê te. Şêx el Ceber di gora xwe de dixwîne ji boy te. Û tu şiîrê şêxî bibin ez im şêxê te. Û li mijan xwestin beşdar im dora çavên te. Û dinya tev de gul li min rabin nakim terka te. Nakim terka te. Wey destê we sax bû, dengê we li dinê bê û her bijî. Ma çi bêjim hema we wesfê dengê xwe û wesfa xwe jî da destê we sax be. Diyar e ji weşana zindî ku îro hezkiriyê hunermendê me pir in, telefon tên, telefona erdî jî ana mê bigirin, name li ser WhatsApp ez hew digihim wan bixwînim, li vir jî diçin. Telefona xwe mê bigirin bi lez, elo êvar baş. Êvara bi xêr û xweşî be Gul û Nêrgis be. Wey ser çava, tu çawa yî Gula delal? Baş im sax be. Wey sax be, kerem bik mamoste Mihemed hazir e û tê silavekê lê bike. Belê, çay mamoste? Ser serê me, ser çava ya hela. Çawayî baş e? Navê xwe ji mamoste jî dibêj. Cîhan ji te dest pê. Ya ehla û sehla Cîhan. Hela Cîhan, hela xwişka me. Straneke xweş ji te dixwazim. Ser çava. Diyarî hemû gelê Tirbespiyê dikim û gelê Qamişlo karmendê bûyer yek bi yek. Ser çava. Diyarî çi kesê ku yek li ê ku li me dihesênin ha. Ser çava. Malbata min re. Ser çava. Gelekî bi xêr, gelekî bi xêr. Temaşevanên me yên ku li ser weşana zindî gazina nekin wellahî na diçin yanî haway komêntê we yanî hinek rê dikin komêntê we diçin zêde zêde komênt tên bi rastî yanî ca tên ser xas ji min diçînin mesel xêr silav ji bo te jî tiştek bêjim hêvîdar im ha tişkî bêjim Ehmed Bedran Keleş serçavakekê delal înşala wê daxwaziya te bi cî bê. Elî Elî Firyal Şêx Ciwan Hadî Welat û Hafiz El Heskê Ciwan Hadî Bilind El Umer Senyûr Hesekê Memo Elo Qehreman Ehmed Şêxanî Stranek ser çavakekê delal ez ê ji niha vê vê pirsê jî bikim Firyal Diyana Wail Doko Silav ji bo te jî Rêber Cuma Muhemed û Diyana Ednan Mîrza Dijwar El Mihemed Strana Êş û jan e. Tiştekî wisa nizanim heger hebe înşallah. Xalib Hac Elî silav ji bo te jî. Ez nameyên we tev de ez dixwazim ku bixwînim. Mexzen Melal dibêje êvara we bi xêr be û silav ji bo we tev de jî dişîne. Gelekî spas Rûken Sedûn silav ji bo te. Nûrî Ebû Şêrmend Hiyam Îsa li gorî îmkanê ez nameyan dixwînim nizanim ah telefonek ji me hatî girêdan ji Denîmark belê em telefona xwe bigirin. Elo êvar baş. Êvar baş birayê me silavê min ji te re û ji birayê Mihemed Gakilo heye ez diyar im ji Denîmarê diştexilim. Dayîk berî berî 5 sala 23 meha pênca hefla me çêkiribû. Belê rast e. Nameya te ser mir derbas bû bi rastî belê. Erê û ez silavê xwe gelek jê dişînim birayê Mihemed û ez ê min got wilo bê munaseba an kireyîd me îhtîfalek çêkir wilo besît li malê jî wilo hema mewalkî bêjî ew strana kula xweş Ser çava. Û silavê Elî jî Elî Ebû Zeyneb ew jî jêrane yê bedenê min nas kir. Ser çava tu û Ebû Zeyneb herdu. Wey ser çava ji te û Elî re jî. Elî bavê Zeyneb birakê delal e. Çavê wan maç dikim û hema roja xwe xweşiyê derbas dikim. Înşallah gelekî spas ser sera ser çava diyar gelekî spas ji bo te. Em daxwazî gelek tên em hêdî hêdî nameyan jî dixwînin Wail û Îsa Besam Molîka Qehreman Alan û Ranya Seydo silav ji bo te jî Hiyam ji xwe Ranya Emîn jî silav ji bo te jî û silavê me ji bo hunermend Îmad Kakilo bavê diyar wek silavê xwe yî taybet ji bo wî dişînim û silavên ekîbê û grûpê tevdî jî Niha ew jî li me temaşe dike weşana zindî neh li cem diyar bûye. Em silavê xwe ji wer tev darçînin. Em dixwazin stranekê diyarî wa kesên ku ana li me temaşe dikin mamoste. Tiştê ku hatibû xwestin xeftan û ez bêriya te dikim mala Yaqûbê File sûnd û peyman û nizanim ev ev hatibû xwestin. Ew here xayîn kîjanê ji wan ew nê diyarî wa bikin. Here xayîn ya berî e. Godarên delal li gorî derfkifetê û îmkanê jî ez nameyên we dixwînim. Wayî niha strana here xayîn jî hazir e. Hetanî ku hazir be hin komêt jî ez dixwînim. Muhammed silav ji bo te jî kekê delal Hêvî, Ednan Mîrza silav ji bo te, Îsa Qamişlo, Osman Faris êvara te jî bi xêr be, hunermend Îmad Kakilo silav û rêz bo Mihemed Kakilo û Zinar û Êzgeha Bûyer FM û Îmadê Delal silav ji bo te jî mamoste Îmad Kakilo bavê diyar. Bavê diyar? Belê rast e silavê me jî ji te re hene. Em li vê stranê diyarî we dikin. Here xayin here, here zalim here Tê poşman bibê, tê li dilê vegere Here xayin here, here zalim here Tê poşman bibê, tê li dilê vegere. Te vegerî şûna were li nav gula dinya de. Poşman dibê tê dilê vegere. Nizanîbû tu derewînî, min digot tu jî min dihebînî, lê diyar e tu bêbextî, tu dema xwe min diborînî. Nizanîbû tu derewînî, min digot tu jî min dihebînî, lê diyar e tu bêbextî. Tu rojê xwe mudborînî Here xayin here Here zalim here Tê poşman bibê Tê dilê vegere. Roja te digot ez ya te me, li vê dinê ji bo te me, îro tu dibêje min here, lolo dînoz ne ya te me. Roja te digot ez ya te me, li vê dinê ji bo te me, îro tu dibêje min here, kuro dînoz ne ya te me. Here xayin here, here zalim here, tî poşman bibî tê dilê vegere. Here xayin here, here zalim here, tê poşman bibî tê dilê vegere. Zor zor spas. Wey dest xweş û dengê wel denê bê. Bê guman wê poşman bibe wê vegere. Wê dilê vegere, wê li grûpan vegere. Înşallah. Telefonek dî ji me re ji Fransayê hatî girêdan ka em telefona xwe jî bigirin em bêjin elo êvar baş. Bon nuit. Êvar baş. Serçava. Na yaxî bê bonjour. Ha li cem we sibehê çawa yî? Kerem ki birayê delal navê xwe. Heta heta ber mixrib jî em ji hev re dibê bonjour. Aha. Gerek nebe bonjour ana gerek jê re bê kuma tu tabî. Kerem bik birayê delal navê te bi xêr? Mamoste Mihemed ez deqe silav û rêz te re ez Mihemedê Zorê nim. Ser çava. Gelekî bi xêr ser sera ser çava. Mihemed ela ser serê me xweş e. Carkê min ji mamoste Mihemed jî got min got yaxî ka em ê te bînin mêvandarî di me Ferensa got yaxî tu wek wext ji mir dibê em ê herin miza ku Hilêlîkê. Min got ji mir dibê em herin Hilêliyê ya Erbewiyê. Ez ser we dirêj nakim ez gelkî kêfxweş im bernama we ez gelkî kêfxweş im bernama we û ez spas dikim mamoste Mihemed û maestroyê pêr bi rastî ez navî nas nakim xwedê ser serê min ser çavê min û ez bes ez mewalkê dixwazim ez nizan navê mewalê çi ye mewal davê ser Mihemedê axêyê bê kî yê bi xwedê em nizan bes gelkî bi xweş e mamoste gerek nas bike. Bêguman. Seîd axa. Û geacizî tune bi geacizî tune bi jî strana kunduro. A kunduro rehên tê be yê. Ez diyarî temaşevana gişa dikim û ez gelekî spasiya we dikim. Gelekî spas ser çava birayê delal ji xelkê Qamişlo bûn hal Fransayê silav ji bo we jî. Ez ê komênta bixwîm berî ku biçe ba Alan bavê lava silav ji bo te Kaptên Ciwan Hesen ji Başûrê Kurdistanê Dijwar Li Mihemed Azad silav ji bo te jî paşnavî Aro ye Siyamend û Zozan û Hecî kekê kesek hebû pirsek dixwest lê bikim ez ê wê pirsayê jî bikim inşallah ser çava birayê delal Sadiq silav ji te re Nûrî Siyamend. Welat Alan bavê lava silav ji te re jî bavê lava. Mihemed Hesê silav ji bo te jî Mihemedê Delal ew jî eskerê ji xwe niha îro baş nizam çawa li me temaşe dikin nizanim. Helecan hatî xwestin ji Ciwan Hadî Azad Ebû Şêro Osman Faris Ehla Ebû Lava silav ji bo te jî kekê Delal Alan û Ferîd Hisko Osman Faris selamî lek Birayê Delal Mexzen Menal dibêje em ê fitorê li cem te bixwin ha bavê bavê Diyafa me îro li ser te yê silav ji bo te jî Alan Arîno tê telefon ber hatine girêdan baş e li vir jî ez ê hinekî berê xwe bidim Emîna Şêxmûs ser çava stranekî reqs em ê bixwazin silavek ji Seed Hisê jî kîfe Kakey Mad û Mihemed Lxalî ser çava ji xwe û ji hezkiriyê te yî jî Dilcan jî silav ji bo te. Bi rastî mamoste nizanim em strana xeftano jî wê karibin bêjin wê jî heger derfet hebe. Mana xeftano li cema heye. Xeftano berî heye em ê diyarî wa bikin em ê xeftano di navberê de em ê diyarî wa bikin. Bêhtir em dixwazin derfetê bidin tiştê ku hûn hazir bikin. Ez mala hatî xwestin ez bêriya te dikim. Kundirê Mîranî. Kundirê Mîranî. Belê. Ma wan me gotin ana. Belê baş e hinkî ew hinkî ew. Belê. Zêrîn Şakir, Heymen Ebbas, Îlyas Omerî, Mexzen Menal, Osman Faris silav ji bo te jî, Îdrîs Ebû Kadar Dalînî silav ji bo we jî, Mexzen Menal, li vir Şêrwan Ehmed êvara te bi xêr bi, Îbrahîm Hemo, Îbrahîm Hemo silav ji bo te jî, Îbrahîmê Delal hin dezyarê deng me Îbrahîm, Îbrahîmê me yî muhendis sewt silav ji bo te jî. Hêmen Ebas, Siyamed Mexzen Menal, Osman silav ji bo te jî kekê delal. Em berê xwe bidin cem mamoste Sinan Andrê Zêdem diyarî we tev da dikin. Kekê me ji Fransa dawa kundirê Mîranê Belê me me diyarî wa bikin û gelekî daxwazî hebû bi rastî. Baş. İnşallah ze gişa bicî bînin. İnşallah. Seriyê ji xwarê mestir o. Cê kundir mala xidir o. A mîranî ha mîranî wa weylê kundirê mîranî. Rahiştî kera kalan ser serê Îmad Ferwanê. Wê bikin tirşka bublana. Wê bikin tirşka bajana ha mîranî ha mîranî. Kundirê ava bi tenê xwe banê ava bi tenê. Kundirê ava bi tenê hişyar û ava bi tenê. Av daye pas û legenê. Êgî kundirê mezin bû şaxa wî avêt Edenê. Ha mîranî ha mîranî wa weylêl kundirê mîranî. Rahiştî kera kalan ser serê kundir ferman ferman fermanê. Waweylê, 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 waweylê Kundirê mala Izêrê, hişarê mala Izêrê. Kundirê mala Izêrê, xwebanê mala Izêrê. Xwedî dika kundir bi zêre. Xwedî dika kundir. Ferman ferman. Dengê we li dinê bê mamosta destê we sax bin. Em dixwazin ji her bexçeyekî gulekî em rajênê dê mowal bin bi rastî daxwazî gelek tên hunermendê mêvanê xelekê ye bi rastî hezkirî wî gelek in em soz didin ku rojekê dî jî bikin mêvan. Yanî di dema valabûna wan de pirsgirêka me di ku de bû sal 12 meh şahîn e û valahî çênedibû. Ket heyva Remezanê de û ca hinekî jî dibe dema îftarê û Mamoste Mihemed jî ji xwe bi rojî jî ji bo wê yekê jî em Samî Dazwanî silav ji bo te jî Samî gelekî bi xêr Mihemed Bavê Şadî jî silav ji bo te jî Brahîm Hemo ez Nîdal Zeyno silav ji bo te jî Bavê Elî Elî Polat silav ji bo te jî Ehmed Zihêr Tehlo Nûrî Ebû Kadar Dalînî jî ez hêdî hêdî dixwazim navê wan navê wan te da bixwînim. Tehiyatî lek mamosta Îmad û ledeyfek Mihemed Kakilo ev ji Nîdal Zeyno bû. Silav ji bo Ciwan Hadî jî. Kesên ku nameya rê dikin ez lêborînê ji we dixwazim. Gelek name ne diçin hetanî ji min tê ku ez dixwînim. Tiştê li cem min diyar dibe ez dixwînim. Alan Bavê Lava jî, Ramî Qamişlo, Silav ji bo te jî Ramî ez dibêje ez dilê te bixwim ji bo mamoste Mihemed gelekî spas ji bo te. Hevraz Îsa silav ji bo te jî kekê Delal Besam Welîka Ramî Niza kontrol wextê me çawa yî? Rewşa demê çawa yî? Me karin hetanî deh deqê me bi mermane ji bo mamoste jî wî newestînin dinya rojî jî dixwazin ku bigihê ser êftarê jî. Ramî û Alano Mela jî silav ji bo we tev da jî em xeleka xwe jî mêbdawî bikin digel gotinekê li cem mamoste û gurzek ji strana tiştê ku yanî hazir bikin em ê diyarî we bikin û lêborînê dîsa ji we dixwazim kesên ku daxwazî xwestin li gorî îmkanê û derfetê dema me jî bi rastî kurt bû em ê gotinek ji cem mamoste Mihemed em spasiya wî dikin. Bi xwendina me bi cî anî. Hazir bû dundirê stûdyoyê dû te ronî da bi rastî û bername zengîn bû bi hazirbûna we. Bêguman li gorî temaşevanan jî silav ji bo we tev da jî gotinekê digel we. Qubana çavê we bim. Guhdarên hêja û delal huzkirî çavê wan maçî dikim destê we dihejînim. Û ez spasî ji kenga dilê min ji bo Grupa Bûyir FM yeka yeka ser vî karê ku radibin hunermenda tînin vê de û dengê we bela dikin diweşînin li darê dinyayê. Çend gotinên min hene ez dixwazim hûn li hunermendê xwe miqate bin. Ne piştî ku bimrê hûn bîranîna ji war çêkin. Hîn ku sax bin li darê dinyayê hûn li wan miqate bin evê ku bi emir mezin bûne. Tim û dayim hunermenda û niviskara zimanê gelê xwe zimanê kurdî parastine, parastine ji windabûnê. Kurda paleyî kiriyê hunermenda stirayê, nan lê xistine hunermenda stirayê, ketine warê evînê de stirane, şer kirine stirane. Çilo Qur'ana Şerîf zimanê Qureşî parastî ewilo hunermenda ê wek Seydayê Keleş, Seydayê Cegirxwînê Nemir, Mamostê Nemir Ferhadê Eşmo ewilo zimanê Kurdî parastine. Ez hatime halaneke pir xurt ku ez bibînim û bi herdu çavê serê xwe ez dibînim. Halaneke pir xurt ku ez dibînim bi herdu çavê serê xwe ez dibînim. Ez qubana çavê we bim û zor zor spas. Gelekî spas ji bo we guhdarên delal em ê spasiya hunermend Mihemed Kakilo dikin ku hazirbûna wî nade û mê stranekê gurzek ji stran tiştê ku hazir kiribin ew diyarî we dikin li benda me bin. Bi rastî zehmet e ku em gişa bi cî bînin lê kesê ku bixwazin li dûbarekirina xelekê ji xwe roja înê demjimêr yek û rubek li ser pêla FM tê dûbarekirin. Û ji xwe di weşana zindî jî di rûpela Facebookê de ya Bûyer Erebî jî de diyar dibe. Hûn dikarin lê vegerin. Besam Sebrî êvara te bi xêr Besam silav ji te re jî du derengî ya ser me. Me di gurzek stran ji cem mamoste Mihemed em ê bi dawî bikin. Kerem kin mamoste. Name li wir çi ne? Bi rastî name gelek hene ez dixwazim wan bixwînim. Ramî silav ji bo te jî Wail Doko û herwiha Hiyam Hunermend Besam Sebrî silav ji bo te jî û silavê xwe ji wer tev da dişînim. Û li vir de bi dawî dibin bi rastî ka min nebê hûn ê çi hazir bikin diyarî guhdar û temaşevanan jî bikin û û mê bi dawî bikin kerem bikin. Hele can hele can hele can hele can cana bir vî canî. Ka wer serê xwe deyn ser vê çogê bavo ser vî ranî. Û hesabê ku bavê te nebo wê pepûka ciya te dinanî. Ez heliya me Gelo ka tu çawanî û canê. Erê berat bejna zirav nedavayê ber baranê û belat bejna zirav nedavayê ber baranê. Dîm û dîm nehat ba min şingîna qeydê riqîna mîrata lîwanê û dovan çaxa civata qîz û xortal mala me bû her du çavê te birjin çimat nehat bi rê wê dîwanê û bi wê qirara Xwedê heger tatiba aliyê malê aliyê hêwanê û Ez ê qederê nîv saetê ji wî delalê dilê xwe derket ba ma şevê lo lo şev gomanê û canê. Erê ji biçûka ji mezina kesekî nebo îro go kulekî didê. Ez ê rabim kul û kederê xwe bejna zira bikme dismaleke sebeteke hesin de Ez ê bavêjme ava Cizîrê bila herê di Mûsil de. Erê dovan çaxa delalê ber vî dilî ramûsanek ji min xwestibû. Her du çavê min rijyayî bavo min pê neda û bûy Xwedêyî min destûra te dayî de devê xwe bavê bi wa qulpê pişta guhara canê û ka wer serê xwe deyn ser vê çogê ji bona Xwedê li ser vî ranê û hesabê ku bavê te nebo wê pepûka ca te tinanî wax. Ez heliya me Gelo ka tu çawanî û canê û zor zor spas.